Rojnameya Kurdistan bi hejmara 234 beşê Kurdî û 693 beşê Erebî hate weşandin. Tê de hejmarek mijarên siyasî û rewşenbîrî yên girêdayî bi Kurdistanê û deverê hatine behskirin û gihişt ber destê xwendekaran. Rûpela yekem bi navnîşana Spasiya Serok Barzanî ji serkirde û endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û hîviya xebateke zêdetir ji bo xizmeta Kurd û Kurdistanê bû. Her wiha behsa bidawîhatina karên Kongreyê çaran yê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê kir. Rûpelên duwem û sêyem li ser çalakiyên PDKS'ê û ENKS'ê û nûçeyên Rojavayê Kurdistanê rawestiya. Di rûpelên 4 û 5 de hejmarek mijar û raport derbarî doza Kurdî de hatine weşandin. Di rûpela şeşem de hejmarek doseyên Kurdistanî hatine belavkirin. Di rûpela heftem de hejmarek doseyên Sûrî hatine belavkirin. Her wiha beşê Erebî yê Rojnameya Kurdistan hejmarek mijar û nêrînên siyasî, wêjeyî û tenduristî û civakî li xwe digire. Di beşê Kurdî de yekem rûpel bi navnîşana Nabe Kurdistana Sûriyê û Herêma Kurdistanê bibe meydana şerê Tirkiye û PKK'ê bû. Rûpela duwem bi navnîşana ENKS tekeziyê li mafê netewî yên Kurdan li Sûriyeke piralî dike bû. Di rûpela sêyem de behsa berdewamiya pirsgirêkên welatiyên Rojavayê Kurdistanê û rewşa xizmetguzariya xerab kir û bi çand û hunerê beşê Kurdî bi dawî hat. Rojnameya Kurdistan rojnameyeke nîvmehane ye ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê belavkirin.